Dapîra min bi derziya êşan rûberê tûrê xwe bi nexşeyan dixemilîne û bi rondikên bîranînên çîrokên kevnar buxcika xeman dagirtiye. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Bûseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora sih kîlometra ber bi başûrê rojhelatê bajêr ve biçim ta xwe bigihînim gundê Girê Berazan an jê Girê Seriyan yê ku di sala 1942 wan de hatiye avakirin. Guhdarên hêja em ê ji navê gundê Girê Berazan ango Tilxenzîr dest pê bikin. Wateya vî navî bi du renga tê gotin. Hinek rûspiyên gund dibêjin ji ber ku gelek beraz lê hebûn ji wê yekê ev nav hatiye û hinek dî dibêjin ji ber girek li gund heye wek berazan e. Rûberê avakirî li gund 1300 hektar in, her wisa rûberê çandiniyê derdora 25 hektara ye û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û genêm û bîqya û kizbera dikin. Sînorê gund ji aliyê rojava ve Tilxenzîr e û ji aliyê rojhelat ve Kelhê ye û her wisa ji aliyê başûr ve Quldîman e û ji aliyê bakur ve Girkendal e. Jimara avahiyên gundê Tilxenzîr 100 avayî ne û nêzîkî 1000 kesan tê de dijîn û zêdetir 120 malbatan ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û her wisa û di heman mijarê de 100 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne. Guhdarên hêja piraniya xelkê gundê Tilxenzîr ji van eşîran e. Çiyayî, Mîran, Kiçan, Xêrika, Zihêrî, Xerzî, Seyîd, Omerkî û her wisa teyan e. Li ser astê xwendinê dibistanek seretayî heye û derdora 170 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û her wisa dibistanek bingehî jî li gund heye û derdora 150 şagirdan tê de fêrî xwendinê dibin, dibistanek amadehî li gund heye û derdora 170 şagirdan tê de fêrî xwendinê dibin. Û li ser astê xwendina bilind zêdetir 25 xwendekarên zanîngehê li gund hene, her wisa zêdetir ji sih bawernameyên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin.